Li Wanê heft dêr ji ber xemsariya karbidestan wêran dibe. Ev dêrên li gundê Bardakçiya ku dikeve sê kîlometre rojhilata navenda bajarê Wanê di navbera sedsala heşta û yazdan de hatiye avakirin. Dêra ku li qontarê Çiyayê Erekê ya Wanê hatiye avakirin, ji aliyê Qiralê Vaspurakanê Armenana Hovhannes hatiye çêkirin. Ev berhema dîrokî ji çend dêran pêk tê û ji van dêran ya herî mezin Dêra Dayika Meyremê ye. Her çiqas di nava gel de wekî Heftdêr tê zanîn jî di belgeyên dîrokî de wekî Warakwank hatiye tomarkirin. Dîwarên dêrê bi gelek nexşên dewlemend hatine xemilandin û bi awasaziyekî bê hempa hatiye çêkirin. Dêr bi birca Zengilê, pirtûkxane û cihê ayînê pêk tê. Mixabin piştî erdheja Wanê ya sala 2011 qismek banê dêrê hilweşaye. Ji bilî banê wê gelek dîwarên dêrê jî hilweşane û hêdî hêdî ber bi windabûnê ve diçe. Ev 40 sal e nobedariya dêrê Mehmet Çoban dike û ew dibêje ku tenê bi serê xwe dêrê diparêze. Profesorek hate vê derê got hem berê xwe bide vê derê hem qelê. Yonca tepe qelesiye. Got em ê eskerî ucret maaşê te dine te. Min jî ber hindê seba xatirê bavê xwe min berê xwe daye ew 40 sal e. Ew diyar dike ku heya niha çi xebat ji bo parastina dêrê nehatiye kirin û herî dawiyê jî ceyrana dêrê hatiye birîn. Ceyrana kilîsê jî min girê dabû TEDAŞ'ê hat birî. Got pere narazînin em ê ceyrana te birin min got dilê xwe ne ew jî birî. Ê misilmanek, ecnebiyek, insanek tê te bêrê bê rûnayî jî neşê gêrmişê kilîsê bi tarî ye. Çoban da zanîn ku gelek komên rêvingên biyanî û xwecihî tên serdana dêrê. Miletê ecnebî jî dewletan zehf têne li we gelek tên. Qirûbê û havînê gelek tên. Zehfê wî êrmeniyê Êrîvanê tên. Xatire defteriya me heye, sê çar defter me teslîmê muzê kirine. Ew dibêje hêdî ji ber derfetan nikare nobedariya dêrê bike. Ma tariyê de, grûp tên tariyê ve berê xwe denê ziyaretê xwe pêk nayên derkevin diçin. Ê yaxacax bo me lazim e, me dîleçî da nedan. Dîleçî min niha jî min dane walîlixê cewaban bo min nehatiye. Min telefon jî daye cewab min nehatiye. Ez jî têm ber sekinim cem min dêm nikarim îmkanê min tune. Êdî ji ye pê ve jî ez nikarim yanî sarma ye. Karbidestên ku nexwestin navên wan aşkere be, diyar kirin ku ji bo restorasyona dêrê projeyek hatiye amadekirin lê ji ber tunebûna pere proje neketiye meriyetê. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.